Ser serê min ser çavê min re hatin. Û dersa yekemîn ji bona pêşketina zimanê me, ji bona pêşketina hebûna me û ji bona pêşketina çanda me ez hêvî dikim ku bibe gavekî pêşketî, gavekî serkewtî. Ev reng çi ye? Hinek sorekî vekirî li vira sor. Kes. Kes, kes. Kes. Buharî. Ji bo yekî miletê Kurd ji rengê kesk û sor û zer hez dikin. Hûn dikarin ji kerema xwe bêjin ez benî? Be. Be. Hûn dikarin gotinekî bi Kurdî ku ziman deng çawa devê me re derdikeve? Ez benî dikarin bikin hûn dikarin bêjin. Ev çawa derdikeve? We. Di tîpa Kurdî de Xe. Xe. Di tîpa Tirkî de çi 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 Mamoste rast çi kiriye? Deng pir bi ber dev ziman tê. Ji ji xwarê nayê, ji jor tê. Hinekî mirov wa serçavê xwe jî meriv dikare tirş bike. Lê kê meriv dikare serçavê xwe nerm bike. Hûn dikarin nimûneyekî jî bidin gelo? Kerem. Paqij bikin. Kê bi paqij bikin. Xezalê sor. Di. Xezalen sor din. Zalen sor di navê zerayî de di dît. Bi sirewayî navê we bixêr. Navê we? Navê min Zeynep. Navê min Osman. Zeynep ben. U. Şerbet bir yapayım. An jî axaftina wî ne weka weka deng rabûn û nizmbûn di nava gotinê de tê. Ev xebata we ez ji dil û can dibêjim ev xebata we xebatekî pîroz e. Ew kesê ku keda wî tê derbas bûyî û ji niha şûn ve jî wê keda wî derbas bibe ez ji dil û can spasiya xwe pêşkêşê wan dikim. Ji bona beşdariya we jî ez ji dil û can we pîroz dikim. Bi rastî jî ziman hebûn e. Ziman rukn e. Ku ziman nîn be mirov nikare ku pêşerojê hembêz bike an jî pêşerojê bi kar bîne. Ez hêvî dikim ku ev xebata we bi bingeha hemû gelên Kurdistanê ku karibe fêrê zimanê xwe bibe di perwerdeyên perwerdegehên dibistanê fermî de. Ez hêvî dikim ev xebata we bi bingeha wî. Bimînin xêrê xweşiyê de ji we hemiya serketinê.